Şer û êrîşên ku çêdibin, pevçûn û aloziyên di nava dewletan de bêguman dibe sedem ku xweçekdarkirin jî zêde bibe. Temaşevanê nêja zû ve dest pê kiriye ne niha bi taybetî piştî şerê Ukrayna dest pê kiriye gelek welat çekên zêdetir dikirin gelek welat jî difiroşin. Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Stockholmê ku weke SIPRI tê naskirin amarên bazirganiya çekan yên salên 2021 heta 2025an eşkere kirine em ê niha bi riya grafîkekê bi hev re bibînin. Kîjan welat herî zêde çekan dikirin, kîjan welat difiroşin. Di nava pênc salên derbasbûyî de eger em berê xwe bidinê ku şerê Ukrayna jî hebû di nava van salên derbasbûyî de ji sala 2021 heta 25an bazara çekan li seranserî dinyayê 9.2 mezin bûye zêdetir bûye li gorî pênc salên berê yên derbasbûyî. Di li seranserî Ewropa di nava welatên Ewropayê de ew yek 210 zêde bûye. Sedema serekî şerê Ukrayna bû, metirsiya ku li ser welatên Ewropa çêdibû, hemûyan dest pê kirin, bazara çekan zêdetir kirin, berfereh kirin, budçeyeke zêdetir ji bo kirîna çekan terxan kirin, Çekên zêdetir berhem anîn, çekên zêdetir kirîn û firotin jî Ewropiyan. Em ê niha jî berê xwe bidinê ka zêdetir kîjan, herî zêdetir kîjan welat çek kirîne yan dikire di van salên derbasbûyî de. Eger bi giştî em berê xwe bidinê, Pênc salên beriya van pênc salên dawî ango ji 2016 heta 2020an rêjeya kirîna çekan li seranserî dinyayê bazara çekan 0.1% bû di di nava bazirganiya giştî ya dinyayê de ew rêjeya bazirganiya çekan bû. Di pênc salên dawiyê de eger em lê binêrin ji 2021 heta 2025an bûye 9.7% îcarê Ferqa di navberê de mirov dikare bi awayekî eşkere bibîne ka çiqasî çek, berhemanîna çekan, firotina çekan li dinyayê zêde bûye. 35% van welatan ku Hindistan di nav de ye, Siûdiye û Qeter in, ewana jî 35% bazara xwe berferehtir kirine ji van çekên ku hatine Firotin 35%ên wan jî van welatan kirîne. Ev nîşan dide ka çiqasî çek di bazarê de zêde bûne. Kî herî zêde çekan difiroşe ew yek piranî nayê guhertin di serê lîsteyê de Amerîka heye. Firotina çekan 27% zêde kiriye Amerîkayê ango 42%yê bazara çekan heta niha jî di destê Amerîkayê de ye. Pişt re bêguman Çîn heye 5.6% ên para Çînê ye, Rûsya 6.8% e, Almanya 5.7% bi giştî evana 70% ji bazara çekan kontrol dikin. Çar pênc welatin ku çekan berhem tînin û difiroşin 70% ji bazara çekan di destê wan de ye. Kî herî zêde dîsa çekan difiroşe û zêde kiriye pişka xwe? Tirkiye 122% ye berhemanîna çekan û firotina wan li gorî berê zêde kiriye, ketiye rêza yazdan di rêzbendiya welatên cîhanî yên berhemhêner û firoşkarên çekan de. Pakistan 16%ê berhemên Tirkiyê ji xwe re kirîne. Îmaratê 12% ji berhemên Tirkiyê yên yên ku di van salên dawî de berhem tîne kirîne. Ukrayna 8.4% ku piraniya wan dron in ji Tirkiyê kirîne. Welatekî din ku di mesela çekan de zilhêz e, pir berfereh e bazara wê, Îsraîl e bêguman. Firotina çekan Îsraîlê di salên di pênc salên dawî de 56% zêde kiriye, gelekî zêde kiriye ji ber ku gelek şer hebûn wê bi xwe jî şer dikir, difirote wan welatên ku şer jî dikin, ev yek Îsraîlê dixe rêza heftan ya wan welatên ku herî zêde çekan difiroşin. Hindistanê 29% çek. ji Îsraîlê kirîne, Almanya 21%, Amerîka 7.8%. Lê bêguman di nava xwe de jî weke nimûne Almanya ji Îsraîlê dikire, Îsraîl hinek çekan ji Almanya dikire, Amerîka bi heman rengî difiroşe hemî welatan û rêjeyekê jî ji Îsraîl û Almanya dikire. Ev amarên ku em dibînin nîşana wê yekê ne ka di van pênc salên dawiyê de ka çiqasî çek hatine firotin yan jî welatên dinyayê yên zilhêz yên ku çekan berhem tînin bazara xwe çiqasî berfereh kirine, qezenca xwe çiqasî zêde kirine.